Ji bernamek din Rojava Mexmûrê dem baş guhdarvanên hêja. Em ê di vê xeleka bername xwe de êrişên dewleta Tirkiyê li ser wargeha penaberan ya Şehîd Rustem Cûdî ango Mexmûrê bi mêvanê xwe re biaxivin. Mêvanên me jî Hevseroka Dîwanê Meclisa Gel ya Mexmûrê Nûdem Yaman û Cîgirê Hevserokê Dîwanê Meclisa Gel Mamoste Ferhad Kaçan li gel me ye. Em xêr hatin. Xêr dar spas dikim. Xêr dar gelek spas. Bele van Nûdem em ji we dest pê bikin. Em destpêkê gelê wargeha Mexmûrê nas bikin. Ev gel kî ne û di kîjan şert û mercan de penaber bûne û em kêmekî dîroka wargehê vekin. Belê yanî gelê Mexmûrê gelekî mirov dikare bêje ji Bakurê Kurdistanê ye bi taybet di herêmên Botanê de gelê herêmê Botanê ne. Ev gel di salên destpêkê de ji ber dagirkeriya ku heya niha jî em dibînin wê demê jî hebû wê demê hîn zêdetir bû li ser gel li ser gelê gundî û su her dewam dikir. Bi taybet li rexên gundên Botanê wê rexê wê mil hemû di aliyê cerdevantiyê de taybet dagirkeriyekê zêde hebû. Yanî gund şewitandin, gund vala kirin, yanî bi taybet xwestina ku di nava xaka Kurdistanê de cihê xwe bigirin. Yanî vê milê de hemû mirov dikare bêje berê xwe dabûn wan gundan, dixwestin gund vala bikin ji bo hîn zêdetir êriş li ser gerîlayên Kurdistanê qada rêxistinê bidin pêkanîn. Ji ber vê yekê jî yanî oliyê cerdevanî de ferz dikirin, digotin yan hûn ê bibin cerdevan yan jî wan sirgûn dikirin yan jî digirtin. Yanî hemû şêweyê dagirkeriyê taybet li ser wan gundan dihat pêkanîn. Êdî ev gund jî tehemula vê tiştê nedikirin. Bi taybet di aliyê cerdevanan de şertên ku danî pêşiya wan, wan tiştan qebûl nedikirin û ber bi koçberiyê ve hatin. Taybet di salên 94, 93 yanî bi wê demê de gel hemû berê xwe da Başûrê Kurdistanê bi taybet herêmên Başûrê Kurdistanê de li wê derê wan kampan de cih bûn. Her yek ji gundekê û her yek ji menteqeyek hatin weke gelê wargeh hate naskirin û bi taybet di wan wargehan de bi cih bûn. Mirov dikare bêje gelê wargehê yanî ji wan menteqan hemû kom bûn hatin di nava qempên destpêkê de li wir cih bûn. Bêje heft heşt war guhertin heta hatina wargeha Şehîd Rustem Cûdî. Ê tenê mirov bêje civakek ji ber rewşên xwezayî koçber bûne wek her penabertiyê de ne wisa bû. Gelê wargeh penabertiya me weke wargehê hîn cudatir bû ji ber em ne ji ber rewşên xwezayî hatine vê cihê me cih bûne em penaber bûne ji warê xwe hatine. Aliyê siyasî de yanî konumên me yên ku hatine ji bo wargeh hatine dayîn weke beşê siyasî penaberên siyasî hatine naskirin. Ê heya vê demê jî weke gelê wargehê rêxistina ku me di nava xwe de daye avakirin weke penaberên siyasî tê naskirin bi taybet aliyê wê rêxistinbûyînê de ji ber weke civne weke penaberên din kampên din cih bûn. Di her kampa ku çûyînê de bi cih bûne taybet aliyê rêxistinê de xwe bi rêxistin kirine û di nava pergala heye ku sîstema li dijî kapîtalîzmê taybet li dijî dewletê ku hatiye avakirin vê gelê weke modernîteyekê weke pêşkêşiya wê pergalê kiriye ji ber wê çendê heya niha weke gelekê rêxistinî ji hevdu qut nebûne wê aliyê de. Ji ber di wê kampan de jî mirov dikare me got ya rêxistinekê xwe ku heyî dabûn avakirin ê bêguman di wir de sîstema xwe ya perwerdeyê avakirin di wê de sîstema xwe ya komînan di komîteyên xwe yanî sîstemeke ku bi rêxistinî hatiye kirin ê yanî rexmê wê jî yanî mirov dikare bêje eger qam bi kamp hatin bi sanahî mirov dikare bêje bi hêsanî kampên xwe derbas nekirin jî yanî di her kampekê de êriş çêbûn di her kampekê de dîsa koçberî dan ava kirin yanî weke gelê wargeh her tim bi êrişên cuda cuda hem ji aliyê mala Barzan ve mirov dikare bêje hem jî ji aliyê bi destê dewletê hemû bi şêweyên cuda dihatin bela xwe ji vê gelê ve nedikir gelê ku mesela bi salan hatine muhacir bûne penaber bûne jî her tim êriş li ser wan hebûn. Yanî di wê demê de jî gelek kes mesela tercîhên xwe ji bo metropolan kirin û gelek ku mesela hinek tiştan qebûl nekirî yanî hinek zulman qebûl nekirî bi taybet yanî ku dilê wê ji bo azadiyê lê dide berê xwe dan vê qadê berê xwe dan rêya penabertiyê. Ê di wir de zarokên ku mezin bûne bi sîstema ku heyî mezin bûne fikrên wan cuda dibin, hizrên wan cuda dibin. Ê ev e bi xwe re civakek rêxistinbû didin avakirin. Ê dayik rêxistinkirî be wê civa zarokek jî rêxistinkirî were ava menî were mezinkirin. Ê bi vê şiklê de êrişên ku hebûn yanî mixabin di wê demê de gelek êriş çêbûn bi destê mala Barzan bi destê wan kesên dewlet yên ku ketin nava wargehê de xwestin êriş bikin. Şehadet jî çêbûn. Gelek kesên wargehê de hatine ser jê kirin. Bi digotin me ji we re wisa gerîla anîne bi serê wan pere distandin. Ev hemû bandor li gelê wargehê dikir. Yanî lê mixabin ji ber rêxistinbûyînek hebû, gel hevdû yekbûyîn hebû, dilê wan ji bo hevdû lê dida. Yanî tu caran qutbûnekê ji hevdû jiyan nedikirin. Yanî heya yanî xwîna xwe dawî jî her tim digotin em ê li ber xwe bidin heya vê astê ke yanî wargeh hatiye vê demê jî. Belê gelek spas dikim. Mamoste Ferhad dema ku em dîrok û serpêhatiya gelê Mexmûrê temaşe dikin, em dibînin ku li Bakurê Kurdistanê dewleta Tirk û li Başûrê Kurdistanê jî PDK'ê zilma xwe li ser gelê Mexmûrê kêm nekiriye. Em kêmekê behsa van êrîşên PDK'ê yên li ser we hatine pêkanîn bikin. Destpêk em silav û rêzê xwe ji bo guhdarvanên Radyo Dengê Gel re dişînîn. Taybet hevalên ku niha hem di çeperan de hem jî zindanan de li ber xwe didin. Em silavê taybet ji bo wan dişînin. Wek heval jî da diyar kirin rastî dema wargeh tê gotin hem berxwedanî tê bîra mirov hem jî trajedî tên bîra mirov. Ji ber ku dijmin dema ku pêvajoya em bêjin penaberkirina gelên herêmî yên ku taybet ser sinûran dan bêguman Vir de rê û rêbazên ku bi kar anîn hemû jî diş exlaqî û diş însanî bûn. Bi tangan, bi topan êrîşî gundan kirin ne em bêjin nêzîkatiyên exlaqî û ne jî ti şera de jî nêzîkatî wisa nayê kirin. Lê armanca dijmin tenê ew bû ku wek nasname Kurd, heyîna Kurd bide tunekirin. Armanca hemû êrîşan jî ser vê esasî pêş ket û heta roja me îro jî berdewam dikin. Wek heval jî da diyar kirin pêvajo salên notê heta 94ê wir de operasyon dan dest pê kir li hemberî gelên herêmê yên ku em bêjîn cerdevantî qebûl nekirin yên ku cehşetî qebûl nekirin hemleyek ya operasyonan dan ya koçberkirina gel dan pêşiya xwe û wisa jî êrişî gelên herêmê kirin. Bêguman hinek gel em bêjin ber bi metropolan ve çûn, hinek jî berê xwe dan Ewropa û hinek hinekan jî gotin em ê biçin başûrê Kurdistanê wir birayên me li wir in bin ewa em bêjin herêma Kurdistanê de bi vê nêzîkatiyê berê xwe dan başûrê Kurdistanê. Gelê wargehê jî Ser vê esasê em bêjin ser esasê Kurdbûnê aslında mirov dikare wisa bêje berê xwe dan başûr. Gotin birayên me li wir e em ê pişta xwe bidin birayê xwe. Ji bona dijmin nekare hêsanî hêrişî me bikin. Gelê me wisa li wa warganekî bilave destpêkê bilave bûn. Hinek hatin şeran hinek hatin bihêrê hinek derbazî Zaxo bûn. Heta hinek em bêjin gel komî ser hev piştre jî bi dewletê bi navê çelîk operasyonê li Zaxo taybet êrîş Topyekûn li hemberî vê gelê ku penaber bû dîsa dan dest pê kirin. Yani ev êriş ev operasyona ne ku li dijî hêzekî leşkerî bû. Ev operasyon tenê armanca ew bû ku sivîlên ku ji Bakur koçber bûne tunekirina wan bû. Ser wî esasî gel hemû li kampa Etrûş û gelê Qiyametê kom bûn. Bêguman Dema çelîk operasyonê jî dest pê kir bi erêkirina hikûmeta herêmê ya taybet ya bin serokatiya Mala Barzan de ev êrîş bi erêkirina wan hat dest pê kirin û li qempên em bêjin ku em lê kom bûyîn jî derdora me hat girtin. Herî kêm nêzî 20,000 kes ku ji Bakur koçber bûbûn derdora wan hatin girtin. Em bêjin her roj hêrîş dihatin meşandin taybet hêrîşên ku li ser Kesên ku em bêjin di wargehê de debara jiyana xwe bi şivantî dikirin, bi şînatî dikirin, diçûn derdora wargehê ji xwe re ji bo zarokê xwe pêwîstiyên wan pêk bînin. Vir de êrîşên taybet ser wan kesan çêbûn. Pazê milet hat dizîn, em bêjin şivanên wargehê hatin kuştin, serê wan hatin serjêkirin û vane ser esasê ku Me rêxistin, me endamê rêxistinê şehîd xistine, wisa nasnameyê wan dibirin ji dewletê re, digotin ma aha me ewqas însanê wan kuştine, berdêla wê de jî pere digirtin. Ji ber wê çendê bû zarokên wargehê wê demê sloganek ji xwe re çêkiribû. Digot Xwedê me neke bizin, wê por wê qedepe me bidizin. Yanî dema mirov difikire yanî ewqas nêzîkatiyek xirab li gerê wargehê kirin, Ez heta zaroka de ev em bêjin salan psîkolojiyan de baron bandorekî pir nerînî li wan kirin. Bêguman çi hêrîşên ku em bêjin ser herêma Kurdistanê taybet çêbûye hemû jî destê îxanetê di nav de heye. Yek birînên ku ti car ji nav me de xilas nabe. Ew e ku îxanet jî ti car ji nav me de xelas nabe. Ji Enkîdoyê heta roja me îro berdewam e. Bêguman me destpêkê ji da xuya kir nasnama me nasnameyeke berxwedanê ye. Me li hemberî va zor û zehmetiyan ti carî serî netewand. Ji ber wê esasî xwestin bi birçîbûnê gelê wargehê em bêjin terbiye bikin, xwestin teslîm bigirin îrada wan. Mehan nehêştin li wargehên Etrûş û gelê Qiyametê xwarin bikeve warê wargehan. Dehan însan ji birça mirin. Lê dîtin ku em te birçîbûnê jî teslîm nabin, wê carê çi kirin gotin hûn namînin di axa me de. Û vir de êrîş kirin, wir de êrîş kirin heta ku em ji wan kampa jî penaber bûn, em hatin Nînawa. Hatin nêzîk hidûdê em bijîn Saddam li wir wê derê jî dîsa bera xwe ji me venekirin. Sala 97 em ji wir jî penaber bûn, eynî dîsa zivistanê de em hatin Nehdara. Nehdara jî hidûdê navbera em bijîn wê demê hikûmeta Saddam hebû û Herêma Kurdistanê de hebû. Em li wir sê mehan teqrîben qasî sê mehan zêdetir man li wir. Saddam em wekî mehvan ji xwe re girtin. Lê heyanî Nehdara jî em bêjin du bira hev re çûbûn şivantiyê, her du kes girtin yek temenê xwe 65 yek jî 70 sal bû. Ji gundê Hilal bûn. Her du birayê hev bûn. Her du girtin serê wan jê kirin, serê wan birin firotin dewleta Tirkan wekî ku serbilindiyekî wekî ku em bêjin serkeftinekî mezin cenazeyên bê serî me veşartin wê wargehê. Ev vane hemû em bêjin dîroka me berxwedanê de xalên ku tu car nayê ji bîr kirine. Wek hem birîn in, hem trajedî ye, hem jî serbilindiyeke ku em hemberî va êrîşan me serî netawan. Heta em gihiştin vê wargehê. Û wek tê zanîn di sala 2015 û vir de konseptek ya cuda dewleta Tirkiye de pêş ket. Xalek balkêş e 2015 de pêvajoya aştiyê her kesê li bendawariyên cuda digere. Di heman demê de em bêjin jan Tirkên ku em bê xirabkirina Osmaniya de kar kirin heman çêker dîsa jî 2015 de serê xwe dan diyarkirin û pêvajoyekî ku topyekûn hemberî Kurdan êrîş bidin destpêkirin dan destpêkirin ji ber vê esasî pêvajo aştiyê dan qutkirin. Niha jî piştî wê em bêjin ser Herêma Kurdistanê jî bandorek mezin çêbû ev ji 2019 heta niha heman ambargo, heman konsepta ku salên berê dihat meşandin dîsa bi heman destan bi rêbazên cuda cuda li ser wargehê tê meşandin û wargeh kirine zindanekî servekirî. Belê spas dikim. Hevalên dem dewleta Tirk di nava pênc salan de 13 caran bi rêya balafirên şer û keşfê êrîşî wargeha Mexmûrê kiriye. Gelo armanca van êrîşan çi ye û di van êrîşan de sekna gelê wargehê çawan bû? Yanî belê dîsa yanî ji ber dema wargeha Mexmûr hatî li vir cih bûyî dema rêwîtiya xwe ya penabertiyê de heya niha wek hevalê me jî da diyarkirin gelek caran bi dehan caran bi sedan caran wisa êriş çêbûne yanî armanc ew e bû ku mesela gelê wargehê ji hev du qut bikin gelê wargehê belav bikin. Ê di vê demên dawiyê de jî taybet di aliyê hewayî de êrişên ku li ser wargehê hatîn pêkanîn Di taybet 2014 êrişên ku eynî dîsa mirov dibêje hêzên DAIŞ lê di hêzên DAIŞ'ê de weke dewlet dîsa mala Barzan cihê xwe digirtin. Bi taybet berê xwe dana vê wargehê êrişên ku li ser wargehê çêbûne dîsa hat li ber çavê hemû dinyayê diyar bû ku yanî bi hêzên gel yên ku di nava wargehê de ev hêzên DAIŞ'ê ji wargehê hate dûrxistin ji vê menteqeya wargehê hatiye dûrxistin bi taybet weke wargeh bûye sîperek li hemberî bajarên Herêma Kurdistanê jî mirov dikare wisa bi nav bike. Lê milê wê din jî kiryarên ku mesela taybet mala Barzan li ser wargehê dayî pêkanî hed hesabên wê nayê dîtin. Yanî ji ber niha bi rêgirtina wargehê bigire bi xwedî derneketina gelê wargehê xwedî derketin mirov bigere jî weke mirov çawa bêje li bi dijmin re xwekirina ek ji bo gelê wargehê Yanî yek bi yek bi destê mesela mala Barzan dixwazin gel bila vebikin. Ê di wê demê wisa de taybet ev demên dawiyê de êrişên ku li ser wargehê tên pêkanîn di aliyê hewayî de yanî êrişên dij mirovahî ne ji ber dema mirov temaşeyê qanûnên şerên cîhanî bike tu biçê bi uçaxan bi balafirên bê mirov li ser gelekê bi penaber bidî pêkanîn ev tişt li tu derê dinyayê de nayê dîtin. Lê ev e bi dehan caran li ber çavê hemû dinyayê bi taybet li ber çavê dewleta Iraqê ev êriş tê pêkanîn. Ê rojek jî weke hêz, weke dewlet bertek nîşa vê tiştê nedane. Negotine çima tu li ser gelekî penaber, çima tu uçaxan dibî û li wir bombebaran dikî, kesê li wir şehîd dêxî, sivîl taybet aliyê mesela dayikan de, aliyê zarokan de, bandora wan aliyê psîkolojîk de çawa mesela tiştek wisa li wan dikî, bertekek wisa ji wan derneketiye. Lê ev êrişa dawî ji êrişên din hîn pir cudatir bû. Ji ber di dema ku êriş pêk hatî de, di wê rojê de, di wê esnayê de û di wê saet de yanî serjimêriyên ku ji bo wargehê hatî pêkanîn, taybet hêzên Iraqê di nava wargehê de serjimêrî pêk danîn. Di wê demek wisa de li ber çavê wan yanî hîna hêzê wan di nava wargehê de Êrişek wisa li ser wargehê pêk anîn, di taybet di nava mala aştiyê de yê ku yanî dayikên ku ji bo aşitiyê dixwazin hinek tiştan bikin, li hemberî wan kesan êriş pêk anîn û di wir demê de jî sê dayik wisa bi sivikî birîndar bûn. Yanî di demek wisa de li ber çavê hemû dinê, li ber çavên hêzên Iraqê êrişî hatine pêkanîn, aslî mirov dikare wisa bi nav bike ku hesab ji gel dewleta Iraqê re jî nekirine. Ji ber hemû derê dinyayê yanî dema tu saha xwe ji cihekî re vedikî yanî demekî tu destûr didiyê ku ew biçe li ser wê alanê êriş bike. Yanî ev e bi destê hikûmeta Iraqê ev êriş hate pêkanîn. Ji ber heya dewletek hava saha xwe ji bo dewletek din veneke nikare êriş li ser wê herêmê bide pêkanîn. Ê di demek wisa de yanî bi taybet em weke gelê Mexmûr di bin sîwana Netewên Yekbûyî de, bi bin sîwana dewleta Iraqê de bi cih bûne. Yanî derdora me jî hemû hêzên wan hene, bi taybet derdora wargeh hemû bi hêzên Iraqê bi cih bûne. Ê rewşek wisa de jî dîsa êriş dikin. Yanî ev çend caran êriş pêk anîn lê weke bertek nehate nîşankirin û ji bo wargehekê daxuyaniyek jî jî bû. Yanî mirov bikare bersivek ji bo wargehê jî nehate dayîn bêje yanî Em ê wisa bikin û em jî wisa destûr nadin ku êdî careke û tiştek wisa çêbe. Her car hêzên wan tê keşif dikin, diçin. Yanî mirov dikare bêje bêdengî heye. Tenê ev bêdengî ne tenê di girêdayî wargehê heye. Em dibînin bi rojan li ser eynî dîsa herêmên parastinê medya taybet li ser qadên Başûrê Kurdistanê, sinirê Başûrê Kurdistanê êrişên ku dewlet pêk tîne aliyê bejayî de bi taybet aliyê bejayî de bi cihbûna wan Dîsa bêdengbûyîna wan aslında dide diyarkirin ku ev di nava xwe de hevkariyekê çêbûne. Yanî li hev hatine li ser hinek tiştan. Yanî ev hinek tiştan dide diyarkirin ku bêdengiya ji wan ji çi tê de ji ber hevpeymanek ku di nava wan de hatiye diyarkirin, hatiye tomarkirin. Yanî ev rehetiya dewleta Tirk ku dikare dagir bike ji hinek rehet bêdengbûna weke Iraq, dewleta Iraqê tê din. Belê spas dikim. Mamoste Ferhad di dê vê heyvê de carek din êrişek li dijî navenda Dayikên Aştiyê ya Lîwargê hate kirin. Di vê êrişa ser navenda Dayikên Aştiyê de çi zerar û ziyan çêbûn? Her wiha armanckirinê navendek wiha pîroz tê çi wateyê? Bêguman yek ji armanca êrişan ew e hemû civakan di aliyê nirxê wan de em bêjin bêxin. Kîjan aliyê me ye ku herî zêde em girîngî pê didin Dijmin hêrişî wir dike. Taybet dayikên me di çanda me ya kurdayetî de dayik sembola aştiyê ne. Tişta ku herî zêde dijmin jî jê ditirse gotina aştî ye. Dema em behsa gotina aşitî dikin wekê ku dewlet fik aqlê xwe bavêje wisa jê ditirse. Bêguman wek netewe tu caran em nebûne alîgirê şer. Û tu cara me êrîşî tu netewa nekiriye. Tu cara me mafê tu netewên din nexwariye. Her tim me mêvanperwerî kiriye. Tişta ku em bêjin ji bo me bûyî pirsgirêk jî mêvanê me ji me re pirsgirêk derxistine. Ji ser wî esasiye êrîşkirina cihê navenda em bêjin dayikên aşitiyê jî asta dijminatî, asta em bêjin barbartiya dijmin di diyarkirin ku ser çi esasê êrişên xwe pêş dixe. Bêguman tenê di va êrişê de mirov dewleta Tirk esas bigire şaş e. Ji ber ku hêzên global di pişt van êrişan de jî heye. Di roja me îro de ku şerê cîhanê yê sêyemîn nav lê dikin de hinek rol dane em ji dewleta Tirkiye hinek rol dane mala Barzanî. Tirkiye piyonê hêzên global e, mala Barzanî jî alîkarê wî ye. Û heman demê de ji bo ev xeletên xwe, ev şerê xwe yê qirêj hîn. Baştir bide berdewamkirin li ser Iraqê jî hinekî pêkhatin hinek tişt pêk anîn. Bêguman ew girtina avê em bêjin nedayîna kerebe û hinekî aliyê ticareta herêmî de hinekî rêgirtinekî li pêşiya Iraqê çêkirin ku em bêjin Iraq ji bo ne bikare bi wan re hinek tişt hinek tawîza bide. Ambargo bi tehdîta, şantaja em bêjin Iraq jî xistin bin bandora hinek pîvanên xwe newê. Ji bo ne vê şerî de bi tenê nemînin, ji bo vê şerê xwe yê qirêj de vê em bêjin fikrên xwe yê qirêj de bi tenê nemînin, çi kirin Iraq jî kirin şirîkê berjewendiyên xwe yên em bêjin dij mirovahî, berjewendiyên xwe yên ku ti exlaq tê de nîne. Iraq jî kirin dijminê kirin şirîkê wê yekê. Bêguman dema mirov Iraq jî dinirxîne, Iraq nav xwe de jî parçe parçe ye. Yanî tenê vir de mirov Iraqê giştî bikî şirîkî vê karê jî şaş e. Bêguman hêzên herêmî hene ku li dijî dewleta Tirk û li Kerkûk jî diyar bû. Kerkûk jî rê nedan ku bi xistina sîhayê ew ê xwe dan diyarkirin. Lê taybet herêma ku wargeh tê de dimîne hêzên taybet anîne vir. Ve heger ku heval bal kişandibin ser berê 15 rojan hêzên ku li seyterên jorê diman hemû hatin guhertin. Her roj kontrola kimlika hatin kirin û piştre jî hatine heyeta wan ya vê derê û dema hatina wan de êrişkirina ser wargehê ev tiştane ne tesadufî ne. Ev tiştane hemû plankirî ne. Bêguman di nav Iraqê de jî şirîkê wan yê taybet hene û kesên ku dij vê yekê jî hene bêguman. Mirov topiyek nûsa bi hev re neşewitîne. Lê bila hem Iraq jî baş bizane hebûna me li vê derê ji bona wan avantaj e ne dezavantaj e. Bila Iraq wargeh ji bo xwe li hemberî Tirkiye wekî qoz bide şixulandin. Ne ku Tirkiye hebûna wargeh li vê derê li hemberî Tirkiye li hemberî Iraqê wekî qoz bide şixulandin. Ser ser vî esasê qonama me em bijîn cihê me yê stratejî stratejîk li vê derê ji bona dewleta Iraq em bêjin dewlemendiyeke serbilindiyekî û heman demê de li hemberî Tirkiye jî dikare kar bîne jî di qonama xwe stratejîk de. Lê Iraq di aliyê siyaseta Rojhilata Navîn de lewaz maye. Ji ber wî jî yekê dikeve bin bandora siyaseta dewleta Tirk de. Ser vê esasê rê em bêjin êrişkirina Tirkiye li ber çavê wan tê wê wateyê ku Ew ê wan hinekê pîlanên wan qebûl kirine, ew berjewendiya wan qebûl kirine ser wargehê, ew jî heman demê de şîrkê. Heman demê de xalek din jî em bal bikişînin ser bêdengbûyîna Neteweyên Yekbûyî. Neteweyên Yekbûyî ji hemû wargehên ku di cîhanê de heyî berpirsyar e ji em bêjin ji tenduristiya wan bigire heta ew ê wan ê cîhanî parastina mafê wan yê cîhanî yê tîmarbûnê ji hemû aliyê wan berpirsyar e. Ev sih sal e em ê di vê xakê de jiyan dikîn. Neteweyên Yekbûyî jî aliyekê de xwe bûye şirîkê hemû hêrişên ku ji derve hatî. Ji ber ku heta niha rojek tenê jî helwestek wisa cidî diyar nekirine ku em bêjin Neteweyên Yekbûyî mafê penaberan diparêze. Ha ser vê esasî wek gelê wargehê me sih sal em berxwedan dikîn, sih sal din jî pêwîst bike em ê berxwedan bikîn. Bila kes sernizmî, serşorî ji me re nemîn li bendewarê ku em van kara pêk bînin, em ê teslîm jî nebîn. Lêdana cihên me yên pîroz jî berê de jî hatiye kirin. Çawa ku li Silopiya dayika taybet heft roja cenazeyê li erdê ma nehiştin kes nêzîk bibe. 700 sal cenazeyê me li erdê bimêne jî ew cenaze wê hucreyê we rabe û li hemberî vê Ew ê berxwedana xwe bide meşandin. Dîroka me tejî ji berxwedanê û wê hîn berdewam bike. Wê ev berxwedan hîn meztir bike. Bi lêdanan, kuştinan, birîndarkirinan, em bêjin hêrişkirina ser nirxên me dijmin wê çavê me natirsîne. Dijberê wî wê hêrsa me li hemberî dijmin, berxwedana me li hemberî dijmin wê hîn berfirehtir bike û em di wê hêviyê de serkeftin nêzîk e. Dijmin kengê Dike asta herî lewaz de, asta ku dema ku herî zêde êrîş dike. Em jî di wê barê de dijmin gihişte asta xwe ya herî lewaz de. Belê spas dikim. Hevalên dem dema ku êrîş çêbûyî di nav wargehê de şandeyek girêdayî Netewên Yekbûyî û Iraqê digeriyan. Wan bi xwe jî êrîşa hewayî bi çavên xwe dîtin lê tu bertekan jî daxuyanî ji aliyê Iraq û Netewên Yekbûyî ve nehatiye dayîn. Hûn va bêdengiyan çawa dibînin? Yanî ji hedefgirtina wargehê bi taybet aliyê wê sîstemê de ye. Dixwazin sîstemê hedef bigirin. Ji ber me destpêkê jî got wargeh modeleke ji bo netewa demokratîk, ji bo yanî konfederalizma demokratîk, ji bo yanî. Sîstema ku hemû gel di nava wê de bikaribin cihê xwe bigirin, di nava wê de mafê xwe bistînin, wargeh bûye modelek destpêkê. Ê bêguman ji ber niha dewlet sîstemek e, li dijî wê sîstemek din alternatîfek hebe wê dewlet êrişî bike. Ê ev sîstema ku mesela bi fikrên felsefeyên Rêber Apo ku ji salên 94an heya niha wargeh ku komî ser hevdu bûye heta niha bi wê sîstemê mezin bûyî, zarokên wê bi wê sîstemê mezin bûne, dayikên wê bi wê sîstemê mezin yanî xwe pijandine. Ê bi vê re jî dewlet êriş dikin, dewlet dixwazin sîstem tune bikin ji ber ev sîstem dawiya sîstema wan tîne. Yanî mirov çawa bêje du hêz li hemberê hevdu ne. Yanî ew hêza ku dewlet ji ew qas jê ditirse ku dawiya wê lê bênitin, dixwaze hemû şêweyê êrişên xwe, şêweyên bi teknîkî, şêweya mesela xistina kesan bi şêweyê hemû şiklê ku bikaribe vê sîstemê tune bike wê êriş bike. Em ji van êrişan zêde biyanî nabînîn. Em zêde jê ecêb nabînîn ji ber niha me sîstemek li hemberî wan ava kiriye weke wargeh. Ê êrişên ku li ser tê pêkanîn jî Yanî ya girîng vir de çi ye li hemberî van êrişan? Em ê hîn çawa berxwedaniya xwe zêde bikin? Em ê çawa sîstema ku yanî me bi felsefe Rêber Apo daye avakirin em ê çawa bikaribin vê sîstemê hîn zêdetir yanî xwe pêş bêxin di vê de? Em ê çawa bikaribin vê sîstemê bikin modernîteya demokratîk ji bo hemû gelên cîhanî yanî yê ku bixwaze xwe ji dewletê rizgar bike, xwe ji koletiyê rizgar bike, Xwe di van nava vê sîstemê de bibîne, ya girîng ew e ku em vê hîn zêdetir xurttir bikin ji nava gelê cîhanî de. Ji ber gelê wargeh bi vê yekê mezin bûye û bi vê yekê xwe pêşî xistiye. Heya niha ye ji ber êrişên ku ew qas li ser wargehê tê pêkanîn, destavêtinên ku dixwazin wargehê ji hev du qut bikin, nekarine, negihiştine armanca xwe. Ji ber hedefekê wargehê heye. Em ne weke penaberên hemû cîhanî ne. Hedef û armancên me cuda ne. Yanî eger ew hedef pêk neyêtin, çiqa êriş bê, çiqa kuştin bê, çiqa talakirin bê li ber çavê me yanî dayik şehîd dikevin, li ber çavê me zarok mesela şehîd dikevin. Rexmê wê jî gelê wargehê dema esna ku êrişê de berê xwe didin cihê bûyerê. Yanî tirseke ku weke her kesê dema êrişê be bireve biçe tiştekî wisa dilê wan de namînitin. Li dijî vê ji ber ku xwe bi vê sîstemê hatiye mezinkirin, di sîstema ku berxwedanî ji xwe re esas girtiye, di vê de yanî berê xwe didin cihê bûyerê û berxwedanî ji xwe re dikin esas. Gotina wan ya destpêkê di dema êrişê dibêjin berxwedan. Em ê li ber xwe bidin, hûn nikarin serê me bitawînin, bi êrişan, bi kuştinan, bi her şêweyê hûn me tune bikin jî. Yanî zarokekî vê wargehê me bi taybet zarokekî kesê ku bi sîstema Konfederalîzma Demokratîk xwe pijan bibe, ew zarok wê bibe li hemberî we derbikeve. Yanî bi vê hizrê, bi vê fikrê wargeh xwe her tim komî ser hevdu dike, bi rast êriş tên, mirov yanî bi êrişan re bandoriya zarokan çêdibe, dayik bandor dibin. Lê ev bandorî ne bandorî ketinê ye, bandoriya ku xeta berxwedaniyê ku kîna li hemberî sîstema dagirker bi taybet sîstemên mesela derdora wê kom dibin, Kîna ku li hemberî wê mezin dikin, dizivirînin berxwedaniyê, dizivirînin xeta ku bi nirxên xwe ve girêdayî. Yanî kîna xwe dizivirînin xeta berxwedanê. Belê spasiya dikim herî dawî em banga we bigirin li hember êrişên dewleta Tirk û xeta xiyanetê divê çi bê kirin û divê sekna gel çi abe? Belê di roja me îro de li ser esasê em bijin guhertina demografîk ya Rojhilata Navîn û pêşxistina projeyên nû li ser Rojhilata Navîn bê guman vir de qedera netewan dubare tên diyarkirin. Her civak yan jî netewê ku nikaribe hêza xwe, yekbûna xwe, rêxistinbûna xwe li ber xwe bide wê van pêvajoyan de bin bikeve. Taybet em wek gelê Kurd ku 100 sal e bûne qurbanê peymana Lozanê, bila tu di peymanên wek Lozanê ser me ji bona negihin ta encamê divê em bibin yek. Vir de peyama me ji bo Kurdan hemû ye. Kesên ku alîgirê Barzanî jî peyama me ji wan re jî ji ber ku siharê hetê verê dibe em Kurd în, ser navê Kurdîtî diaxivin, bi Kurdî diaxivin, bi Kurdî perwerde dibînin jî peyama me ji bona wan jî bila li xwe vegerin. Alîkariya dijminkirin, pêşiya dijminketin anîna herêmê de tu armancê Kurdayetî pêk nayê. Wek Kurd, wek netewa netewên ku li Kurdistanê jiyan dikin, peyama me ji hemûyan re bi çavê xwe vekin, divê yekgirtinek netewî çêbibe, yekgirtinek ku ser esasê parastina mafên xwe yên civakî çêbibe û li hemberî êrişan û li taybet jî li hemberî xiyanetê yekdeng bîn. Heta ku em nebin yek wekî mamosta Cigerxwîn gotî, em ê herin. Em ê herin yek bi yekê re ev rastiya jiyana me ye û berê de jî wisa çêbû heta roja me îro jî hîn ev rewş berdewam e. Ji ber ku em nebûne yek em bin ketine me zerar dîtiye. Ha ji ber vî yekê divê ku wek herêmî dibên şîr û pîr helwesta xwe li hemberî hemû êrîşan bidin diyar kirin û tenê bêjin berxwedan û em jî Kurdin em jî mafê me jî heye em bibin xwedan statu ser vî esasî di bin banê netewa demokratîk de em destê hev bigirin û em wisa pêş bikarîn pêşeroja xwe diyar bikin. Em peyama jî bigirin. Yanî peyama me taybet ji bo yanî tevahî Kurd û taybet kesên ku ji bo welatê xwe li ber xwe didin yanî ji ber ne niha tenê ne em wisa ji bo dixwazin hinek tiştan bikin di alî wê de gelê û netewên din jî weke me hene peyama me ji bo wan ew e yanî xeta diçe ser xeta diçe ser dikeve yê ku ber xwe dide xerta diçe yanî tunebûnê kolebûnê jî xeta îxanetê ye yanî mirov ji xwe re xeta diyar kirî xeta berxwedanê wê were diyar kirin û berxwedan dibe serkeftinê yanî mirov dikare wisa bêje taybet kesên ku îxanet dikin di taybet aliyê îxanetê de jî yanî li zivirîn ji hemû tişt nîreyan mirov dikare bêje serkeftîtir e. Eger bizivirin jî wê bikaribin hinek tiştan bi ser bêxin. Lê hingî îxanet di dilê wan de hebe wê her tim bi tunebûnê re yê ku bimîne ew in. Ji ber ku heya niha di dîrokên cîhanî de hatiye dîtin yê ku ber xwe daye ser ketiye, yê ku ji xwe re hinek tiştan qabûl kiriye taybet îxanetê kiriye ber bi tunebûnê ve di destên hêzên emperyalîst de û destên hêzên hegemonî de tunebûne. Yanî dawiyê de em dixwazin vê yekê bêjîn weke gelê wargehê heya ku ji me were xwestin heya niha me hinek tiştan pêk aniye û em ê pêk bînîn jî. Wê ku mesela dixwaze ser bikeve wê ber xwe bide weke gelê derdor jî divê ji bo wargehê jî bang dengek derbixin. Ji ber geleke li vir e, geleke ku li ber xwe dide li vir e û em dixwazin di vê yekê hûn jî li gel me bin, hûn jî bi me re bibin yek ji bo ku em bikaribin hinek tiştan bi ser bêxin. Ji ber nixandinên giranbiha em gelek spasiya we dikin. Spas xweş. Em jî spas dikin dubare silavê xwe ji bo hemû guhdarvanên dengê gel re dişînin. Silav û rêzên taybet jî ji bo hevalên çepera de şer dikin û hevalên ku zîndanan de li hemberî hemû zordariyan berxwedanê dikin. Em silavên xwe ji bo wan jî dişînin. Spasê we jî dikin. Belê guhdevanên me yên hêja, me di vê xeleka bernameya xwe de êrişên dewleta Tirk yên li ser wargeha penaberan ya Mexmûrê bi mêvanê xwe re bi berfirehî nirxand. Em li vir gihiştin dawiya bernameya xwe ya Rojava Mexmûrê. Heta bernameyek din bimînin di nava xweşiyê de. Dem baş.